Ziryan Rojhilatî Rêveberê Navenda Lêkolînan a Rûdawê mîvanê min e. Kek Ziryan bi xêr hatî. Gelek spas. Gelek mijarên girîng hene ku em îro li ser biaxivin. Ka ji serdana Ehmed Şera ji bo Enqerê dest pê bikim û hevdîtina wî li gel Serokkomarê Tirkiyê Erdogan. Li gor nerîna te daxwazên Erdogan yan jî Tirkiyê wê ji Şera çi bin? Bi taybetî ji bo Kurdan. Yanî li gor min Mesela ji xwe ew bi awayekî zelal û vekirî dibêjin, mesela çekdanîna Hesede dixwazin û formula wan jî bo wî mesele ew e ku Hesede wekî şervan tevlî artêşa dewleta Sûriya ya nû bibin lê ne wekî pêkhateyekî. Ev e daxwaziya serekî ye û mesela îdareyî zatî jî heta cihê ku bixwazin, heta cihê ku bikaribin Naxwazin waya bimîne lê wekî mafekî em bêjin kulturî heta behsa gelek tiştî nehatiye kirin yanî ku qest ji mafa kulturî çi ye ev jî hîn nebelî ye. Dibe ku di wî çerçevê de ev plana wan ev be. Lê ev e tişteke ku tê daxwazkirin. Lê çi tiştê ku tê pêkanîn çi ye? Li gor min Tirk jî ewqas realîst hene ku waya bizanibin ku her tiştê ku ew dibêje ser nakeve. Ez texmîn dikim mesela derketina şervanên pkk li Rojavayê Kurdistanê ew ê daxwaziyekî be ku îhtîmalek be ku waya ser bikeve ji ber ku Mezlûm Ebdî jî bi xwe daxuyaniyekî wilo daye û gotiye belê em hazir in wî tiştê bikin û heta aliyê pkk jî wî tiştê gotiye yanî îlana wî tiştê kiriye her çiqas hindek kes hene ku waya piçekî rebit dikin girê didin bi rewşa Kurd li Bakurê Kurdistan ku ev li gor min şaştiyek e yanî. Rast e pirsgirîka Kurd di hemî Rojhilata Navîn hemî yek pekêc e. Lê em bixwazin nexwazin rewşa her welatekî piçekî cudabûnekî tê da heye û lazim e li gor waya tev bigere û siyaset bike yanî ev e meseleyê esasî. Ev a îhtîmalek heye bê pêkanîn. Mesela va tirsên Tirkiye ji aliyê Kurdî ku belê heta kûraniyekî di nav hudûd de em bêjin çekî giran li wê derê nebe belkî vaye jî bi aliyekî waqiî bê pêkanîn. Ev Tirkiye wê daxwaz bike ji şera. Yanî ev ez bêjim tiştê ku yanî texmîna min ew e ku bi awayekî realîstî bê qebûlkirin. Tiştê ku daxwaz dike cuda ye. Tiştê ku daxwaz dike dibê bira hilweşe. Tiştê ku daxwaz dike dibê bira ji Sûriye derkewin. Ne tenê ew ê em bêjin pkk ê xelkê Sûriyê ne jî xelkê Rojava ne jî lê endamê pkk bûne ew jî derkevin. Van tiştna dixwazin yani. Kak Zirên yanî tu dibêjî vê carê wê Tirkiye tiştên mentiqî ku Ehmed Şer'a bikaribe pêk bîne wê jê daxwaz bike? Na, dê daxwazê her wilo be. Lê di dawî de çi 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 pêk tê ez wî dibêjim yanî. Ji ber ev tişt ew rewşê ku li wê derê çêdibe ne tenê di destê Erdogan û Şer'e de ye û ne tenê di destê Ehmed Şer'e bi xwe de ye. Trump binê hevdîtinê ku îro Şer'e û Erdogan bi hevdu re kirin di her di wî demê de lazim e çavekî me jî li netîceya hevdîtina Trump û Netanyahu jî be. Yanî evana bi hevdu re girêdayî ne. Yanî ne tişteke ku wisa Em bêjin lazim e çavekî me jî li Îmraliyê be. Daxuyaniyê ku Ocalanê bidê çi bibe, rewşa pirsgirîka Kurd li Bakurê Kurdistanê çi bibe, evana hemî bi hevdu we girêdayî ne. Baş, ez ê behsa van bikim. Wê şer'a bikaribe daxwazên Tirkiyê di praktîkê de bi cî bîne? Wekî min got beşekî dikare beşekî pêk bîne, lê ne her tiştî. Ew beşek ku wekî min got mesela derketina şervanên PKK'ê dibe ku pêk were. Guhartin ne formulekî yanî tiştê ku ez texmîn dikim Türk jî waya belkî qebûl bikin û şer'e jî belkî waya qebûl bike. Formulekî ne em bêjin pêkhateyekî leşkerî pir serbixwe lê pêkhateyekî mehelî ku hêzî xwe belkî giran nebe belkî di dawê de bigihîjin formulekî wisa wekî polîsekî mehelî yan hêzekî asayîşekî navxweyî ez texmîn dikim yan. Ez texmîn dikim qebûl bikim. Baş e. Bi rastî pirsgirêka Tirkiyeyê bi Rojavayê Kurdistanê re hebûna şervanên PKK ye li Rojavayê Kurdistanê. Mesela em bibêjin sibe rewş aram bû, Mezlûm Ebdî jî dibêje, PKK jî dibêje, dibêje em ê derkevin ne, em ji bo şerê DAIŞ'ê li wê derê bûn. Eger gerîlayên PKK, şervanên PKK ji Rojavayê Kurdistanê derketin, Tirk bêdeng dibin? Ez texmîn nakim ji ber binê tecrûbeyekî me dîtir jî heye ew jî ya Başûrê Kurdistanê ye. Wî çaxê PKK tune bû li vir, Yekîtî û Partî hebûn. Tirkiye wî demê hîn dijberiyekî pir kûrtir dikir li hember. Avabûna desthilatekî Kurdî heta ji bo rêveçûna hilbijartinekî di Herêma Kurdistanê de Tirkiye em bêjin mêvandariya çi dikir? Wa wezîrên dervê welatî din dikir bo ku ê cîranê xwe ji bo ku rê li wî hilbijartinê bê girtin. Yanî mixabinî we di di ramana dewlet ya ramana dewlet ez bêjim ji bo şexs bo şexs tê guhartin lê di ramana dewlet da Avabûna desthilatekî kurdî wekî tehdîdekî stratejîk bo xwe dibîne. Ev heta niha nehatiye guhartin. Ev tersî tarîxê Tirkiyeyê jî bine çaxê ku di tarîxa de eger tu lê binêrî bo yekemîn car êke navê Kurdistan bikar aniye bo xwe Tirkiyek bûye. Mehmûd El Kaşgarî em bêjin cografîzanekî bûye di serdema Împeratoriya Selcûqî de bo cara yekemîn navê nava Kurdistanê ew bikaraniye. Bo cara yekemîn di serdema Selcûqî ya eyaletekî Kurdistanê çêbûye. Bo cara yekemîn di serdema Împeratoriya Osmanî de herêmekî bi navê Herêma Kurdistanê çêbûye di wî mintiqê de û ew bûye. Belê Kurd hebûne pêtirî 2000 sal di wî mintiqê de hebûne pêtirî hezar berî Tirka jî li wî mintiqê hebûne lê Wî çaxê nav ne navê Kurdistan bûye, navê din hebûye. Lê mentiqa dewlet, lojîka dewlet ya niha a her awabûnekî Kurdî wekî tehdîd dibîne. Heta niha ev nehatiye dîtin. Lewma ez texmîn dikim ê dijberî her berdewam bê. Lê eger rewşekî normalîzasyon li Bakur çêbibe ê bixwazî nexwazî ê bandor bike ser Rojavayê Kurdistanê jî. Waya jî em ji bîr nekin her tişt bi gotina Tirkiye nîne. Ji ber saha siyasî ya Sûrî Gelek gelek aktor têda heye û şer'en jî bi xwe her tişt nîne. Erdogan jî nikare her tiştî bike, Kurd jî nikare her tişt bike, Amerîka jî nikare her tişt bike, İsraîl jî nikare her tişt bike. Yani netîceyekî çêdibe ku ez texmîn dikim di helekî wesetî de be bo hemî aliyan. Dibe ku em rojekê Mezlûm Ebdî li Enqerê bibînin? Belê dûr nîne heta Yani ez texmîn dikim eger Ocalan daxuyaniyekî bide belkî piştî waya hendek zanyarî hene belkî waya pêşveçûnekî di wa derbara de jî çê bibin lê em ez nabêjim Ankara belî belê belkî yani belkî vebûnekî çê bibin. Aha yani ne dûr e jî ji ber ku berpirsên PYD'ê tu zanî. Belê Salih Muslim çû belê. Salih Muslim eşkere çû li wê derê û Tirk jî dibêjin û ew bi xwe jî înkar nakin. Em werin ser mesela hebûna PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê kak Ziryan. Bi rastî hejmareke mezin ya pkk li Rojavayê Kurdistanê hene weke ku Tirk û hêzên nêzîkî Tirkiye wiha îdia dikin? Ez hejmar nizanim lê ew tiştê ku ew bi xwe berê digotin nînin lê pişt re daxuyaniya Ebdê, Mezlûm Ebdê û daxuyaniya Rayedarên din yê pkk ku daxuyanî dan vaya piştrast kirin bi awayekî ku belê li wê derê hene. Û dinya jî yanî piçekî bi awayekî zelaltir ji we re got, belê me heta niha me gotinên Tirka me qebûl nedikir, me we ji wan bi cuda didanî hejmar dikir. Lê niha êdî wextê ew e ku rê xwe cuda kin ji ber ku rewş hatiye guhartin. Yanî ez hejmar ne giring e. Rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistan we tu girê bidî bi Bakurê Kurdistan Di wî merhelê de dirust e an ne dirust e? Ev e meselê esasî ye. Lewma berpirsyariya mêjûyî û tarîxî bi rastî ser berpirsên Kurdiyê di Rojavayê Kurdistanê de heye ku temam yanî pirsê Kurd li Bakurê Kurdistanê pirsê herî giring e, herî muhîm e lê rewşa Rojavayê Kurdistanê bo ku bikaribî tu mafê Kurda biparêzî lazim e qerarekî tarîxî bidî û waya bi awayekî siyasiyane hereket bikî. Binê Hêzekî wekî Ehmed Şer'h ji bo ku xwe li li nerîta çi tê, li kultura DAIŞ û El Qaîde têne evane ne? Ewana dîtin, xwastin, gotin em ê cîhad bikin, em ê dinya tevlê hev bikin, em ê şorişekî bikin, em ê dinya bin guhê hev du bixin, em sinûra nas nakin, wilo dikin, wisa dikin, her tiştî dikin. Tecrûba El Qaîde çêbû, şikist, şikist anî. Tecrûba DAIŞ wilo çêbû, şikist anî. Lê tecrûba Talîban û tecrûba DAIŞ niha şer'e niha çêbûye, ew dixwazin bêjin berê bira ew cîhadîbûna globalî ê berê me daxwaz dikir ev ser nakeve lazim e em di hudûda xwe de ew bikin û piçekî guhartin jî çêbikin. Lewma mesela niye hêzekî wekî HTŞ eger dixwaze ji dinya re dibêje belê Her çiqas ev guman heye ser va meselê guhartin, lê dibêje em ê xwe biguherin, ew xwe mecbûr dibîne, tu jî lazim e xwe mecbûr bibînî. Tenê bi Ramanekî şoreşgerî em bêjin bêjî wela ez ê dinya bigorim, dinya wilo lê bikim ev bi vî rengê Baş. nameşe. Werim ser mijareke girîng ku hemû Kurd li bendê ne bi rastî çaverê ne ku tiştek jê derkeve. Behsa banga Serokê PKK Abdullah Ocalan tê kirin. Meselen min carekî 20 gotin dibe ku 15 vê meha Şibatê be ji ber ku dema hukmê wê êdî bi dawî tê. Kek Ziryan çi tê çaverêkirin yanî Ocalan ji bo Bakurê Kurdistanê û ji bo Rojavayê Kurdistanê wê çi bixwaze? Yanî tiştê ku min bihîstiye pirsgirêkekî di derbara Rojavayê Kurdistanê de heye lewma va roja hendek pirsgirîk çêbû di mesela di derbara dîdarên Îmralî û ew dixebitin ser bo ku ev mesele bê çareserkirin. 2015 têkçûna rewşa çareserî li Bakurê Kurdistan yek jî sebeb Rojavayê Kurdistanê bû û anahan jî Rojavayê Kurdistan yek ji wa xalên herî esasî ya van mijarana ye li Bakur û li Tirkiye û di navbera Ocalan û di navbera dewleta Tirkiye de bi rastî. Serokê Dem Partî gotiye ew ê daxuyaniyekî nêzî daxuyaniya çekberdana PKK û HSD bide. Nêzî waya çi ye? Nêzî waya yanî ez texmîn dikim nêzî waya ev e ku PKK ê şerê xwe li hember Tirkiye bide sekinandin. Her çiqas niha şerekî wilo giran tune ye lê herî kêm îlanî wî tiştê yanî vî daxwaziyê bike ji ber ku çekdanîn wer bi hêsanî ez texmîn nakim ser bikeve ew Tirkiye jî dizane lê dibe ku daxwaza waya bike di proseyekî de ev mesela çekdanîn çêbibe. Dibe ku bo Rojavayê Kurdistan daxwazî waya bike ku proseya tevlîbûna xwe ji bona leşkerê dewleta Sûriye bileztir bikin. Ava tişteke bi xwe ji xwe yê Rojava jî dibêjin wî tiştê. Lê mesela çekdarîna HSD ne mijareke tenê di destê Ocalan de be. Ev Amerîkî têda rolê xwe hene, Fransî têda rolê xwe da hene. Meslehetê Îran têda heye di wî mesele de, meslehetê İsrail têda heye û meslehetê Iraq têda heye. Gelek meslehetê meslehetê Xelîc welatên Kendav têda heye di wî mesele de ku çawa dibe rewşa Sûrî bi avayekî giştî rewşa Sûrî ber wekî derê diçe hemî wan faktora bandorê xwe hene lê lewma tu wer texmîn bikî ku bêjî Ocalan daxuyaniyekî bide û HSD jî hema ji nişka ve çekê xwe dayne ez texmîn nakim ev tişt wer hêsan be. Yanî ez herî kêm wer nafikirim. Baş e. Niha weke ku diyar e li Rojavayê Kurdistanê vê proseyê Mezlûm Ebdî birêve dibe, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk muxateb jî tê girtin. Hem ji aliyê Ewropa, Fransa, Amerîka, Brîtanya û heta Ehmed Şera ve jî kek Ziryan. Meselen Min daxuyaniya Mazlûm Ebdî dît ji bo Associated Press dibêje ji ber ku ew ji bo civîna Şamê nehatine dawetkirin ew li ser wê neaxivin. Yanî weke ku bêje ne eşkere be ne dîrekt be jî yanî îtîrafeke cidî bi vê yanî seroketiya şera nakin. Lê îro ENKS dibêje serkeftinê jê re dixwazin û pîroz be û li ser vê yekê. Ev Yanî ev pêwendiya di navbera Encûmena Kurdî û ENKS'ê de ji bo ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi rastî têk neçin, dikare çawa mirov bi hev ve girê bide? Ez texmîn dikim di her du aliya de şexsên wisa hene ku naxwazin ev têkiliya nav Kurda pir ber we pêş biçe. Ez texmîn dikim daxuyaniyê ku Mezlûm Ebdî daye daxuyaniyên baş in. Daxuyaniyê ku Serok Barzanî daye bo ku Piştevanî bike li wa meseleyê hevgirtina Kurdî di Rojavayê Kurdistan pir bi nirx e li gor min. Yanî lazim e van tiştna bê esas girtin. Ne va dengên din yanî wisa pir xerab in bi rastî. Hene? Belê. Di her du Ji her du aliyan. Di her du alî de jî ez ez dibîsim yanî tiştê ku ez ez wekî çavdêrekî lê dinêrim ez dibînim lê Li ser van mijara îtirafkirin bi serokatiya Ehmed Şerh ez waya şaş dibînim ku tu pê îtiraf nekî. Ji ber çima? Binê şaştiyekî me Kurda di tarîx de çi bûye? Em hertim hatine me çi kiriye? Di merheleyên esasî yê tarîx de em hatine xwe bi aliyekî ku dixusirê bi wî re em me li hev hatin kiriye. Dinya tersî waya dimeşe. Dinya tersî waye dimeşe. Di sala 1921 de li vir li Başûrê Kurdistanê her kes dixwast bi Brîtanya re li hev were, Kurdên me diçû bi Tirkiye re li hev dihatin. Ev e pirsgirêk bû yanî. Di dawî de netîce çi bû? Çi netîce te nestan. Niha her kes îtiraf dike bi Ehmed Şerh. Binê dinya hemê dizane ku Ehmed Şerh nehatiye guhartin. Û dinya her kes dizane ku Ehmed Şerh guhartinê ku tê de heye dibe ku nisbî be yanî ne ji mutlaq nîne yanî. Di dinya hemê dizane ku Ehmed Şerh nikare şequl qemer bike, nikare her tiştî bike li Sûriye de. Lê eve kêr dinya tê ji bo ku bêje Ehmed Şerh baş. Rûsa pê re rû dinin, Emrîkî pê re rû dinin, Ewropî pê re rû dinin, Tirk pê re rû dinin. Heta Îraniya dixwazin pê re rûnin. Yanî kes nemaye pê re rûnene. Tu çima îtiraf nakî pê, tu çima pê re nadê û nastînî yanî ev ne mijareke ku tu îhmal bikî. Li gor min heta deh salê din eger neyê kuştin ha yanî ji ber ev e mijarekî giring e. Eger Ehmed Şerh neyê kuştin heta deh salê din ew ê ku bibe leystokvanê serekî di saha Sûrî de ew ê Ehmed Şerh be. Çima? Ji ber ji xwe ew bi xwe gotiye heta du sê salê din ê hilbijartin çênabe. Pênc sal. Piştî Îro tu îro got pênc sal. Pênc sal. Ê piştî waye jî ku destûr ava kirin pênc salî din ji xwe meşrû ê dibe ew. Eger carekî were hilbijartin ku tê pê tê payîn ku wê bê hilbijartin. Û eger cara duyemîn bê jî tê wî manî ku heta 15 salê din ê Ehmed Şerh Dirêj bike. Zilamê yekemîn ê Sûriyê be. Divê tu Îtîrafê pê bikî. Emrê waqe. Pê re bidî û bistînî. Pê re bidî û bistînî û ev meseleyekî pir girîng e. Lê Ehmed Şerh Zilameke ne zilamê ji sedê sedê Tirka ye li gor min. Aha. Ev mijarekî pir girîng e. Binê hemî êkê Ehmed Şer ev melumatekî pir ew ez ji te re bêjim. Boş. Her kesî ku aniha Ehmed Şer diparêze ne Ereb e ne Tirk e jî. Hemî Uygur in ê li li Çînê hatine. Çima ev mesele wilo ye? Hevalên wî yên Cebhetun Nusra ne. Hevalên wî yê Cebhetun Nusrê yê Hizbê Turkistanê Şerqî ê êkê nêzîkî wî ye û bodyguardî wî ye. Çima? Bawerê xwe bi kesî din nayê. Niha deqayekê kes kesên ku Ehmed Şer'a diparêzin yanî heresî wî şexsî. Uygurê Tirkî ne. Uygurên Tirkî ne. Uygurê Çînê ne. Çînê ne. Uygurên Çînê ne. Tirkistanî ne. Belê. Hizbê Turkistanê Şerqî. Binê Çima ev mesele wilo ye? Nêzîkî şeş heft hezar çekdarê wilo heye di nav Cephet-i Nusre de. Hemî bibûre HTŞ de. HTŞ bi xwe çend hezar çekdarê xwe heye ji bo ku şer bike. 25 hezar çekdarê xwe yî aktîf heye ji bo ku bikaribe şer bike. Em bêjin di piştî wî rewşê ku aniha çêbûye vaya bikaribe bigihîne 200 hezarî. Lê ew ê ku heta bawerî bi wana tîne, heta bikaribe leşkê ceyşê xwe ava bike, ev leşkerê xwe bide avakirin û ev leşker kîjan dewletê alîkarî wî dike, Tirka dikin an welatekî din yê Erebî dike, ev e proseyekî pir demdirêj e ji bo ku Ehmed Şerh bikaribe bibe zilamekî ku her tişt di bin destê wî de. Lewma pêwîstiya xwe bi diyalog bi Hesede re jî heye, pêwîstiya xwe bi diyalog bi aliyê din re jî heye. Lewma tu dibînî meselen zimanê wî, gotinê wî hember Hesede pir cudatir e ji hendek aliyî din. Ji zimanê wî bo dîtin, bo hevdîtin hember wa ê Duruziya pir cudatir e ji aliyê din. Heta hember Îsraîl bi awayekî din e. Meselen pirsiyarekî jê dike dibe çi? Dibe tu ji dêvla Enwer Sadat bûnayî tu bi Îsraîl re li rehevatin te bikiriba an na? Dibe ez ne ew im lê lê belkî ez bûna min jî wilo bikiriba. Yani binê insanekî pragmatîk e. Her Tolerans diaxife. Pragmatîk e. Ew ê ew ê binbaxê ku niha te behs kir. Yani min bala min kişand. Yani yek diçe wê dere kesk yê derê jî sor. Ev nîşana çi ye? Ev ne tenê zewqekî şexsî ye. Ev mesela pragmatîzmekî siyasî ye bi awayekî sembolîk tu ew dikî. Belê Türk jî ji min re lazim in lê Erebistan jî ji min re lazim e. Her tişt ne bi gotinê Tirka ye û her tişt jî ne bi gotinê Erebistan. Mala te ava, gelekî spas Ziryan Rojhilatî Rêveberê Navenda Lêkolînan a Rûdawê mîvanê me bûyî. Mala zor zor spas kak Ziryan.